Dinya û alem bi te re be, eger tu ne bi xwe re be, tu binkeftî yanî. Em veya wekî qanûn. Û ev qanûnaya herî zêde gelê Bakur Rojhilatê Sûrî dizane. Em ê destpêkê bi xwe re bin ji bo ku dinya bi me re be. Eger ku şoreşa 19 Tîrmeha 2012 pêk nehatiban, rewşa li Sûriyê wê niha çawa ba? Şûna ku gel bi hev re bi awayekî azad bijîn, pevçûnek di nava gelan de çêbûbaya. Şoreşa 19 Tîrmehê esas yani li hemberî vê tabloya reş ya ku îro li deverên dagirkirî û li deverên rejîmê bi rastî wekî çirûskekî yanî her tim ew ronahiya xwe parast. Berî dagirkirina Efrînê hinek mijara di me cuda digirt dest. Piştî wê em neçar man ku em cuda bigirin dest. Yanî bê parastin tiştek tu nikare bigire garantî. Tiştek. Çareseriyekî mayînde çênebe li Sûrî her roj îhtîmala şer heye. Çima? Ji ber herêma Sûrî.